Berê berê xwe Kurdistan. Siyamen Elî Dawûd Û didîtin gelek mesailê dijî hewceyî bi rastî kongirên. Kongrê me jî wek hûn tev dizanin baş exirî eva fitrak dirêj fe eva re îtîfaq kir kongir di eqreb fursa mumkîne di pêk bên bû qerar yani nema tecîl jê re û em ê anha berê jî karê xwe kiriye me întîxabatê xwe çêkirine. Me tiştê xwe hededandin me misweda nîzam daxil danî me misweda bernamej siyasî danî me lijna tehdîrî çêkî me meselê xwe gişt çareser kirine îbare hinekî venerînek nuh ji van wesaîqar lazim e ji hinek meselê dir lazim e meselê xilafatê nav hizbekê di ya adi di vê meselê di ya vê meselê di evane ji nêzîk wê çareser bibin em ê herin kongirê xwe bina em bi çi biryara derkevin. Li aliyê muarada Sûrî jî em munfetih in li ser otorê muaradê timamî jî û li ser mînasatê ku çêbûyî jî û em ê kar bikin. Biryara me ye ku em wek nûnerê Meclis Wetenî Kurdî herin li Siûdiyê li civata ku çêbibe çêbibin ji bo temsîla Kurda bikin. Û em ji qiyada Kurdistanî re em dibêjin ev rojek dîrokî ye, dîrok tişt winda nake, qiyada Kurdistanî divê yek yek rêzî be, yek rêz be û cehdê xwe bike, dewletê eqlîmî bi kesî nelîze û em bi serxwebûna Kurdistanê re ne û em bêjin saeta we xweş wextê yek rêziya qiyada Kurdistana Iraqê ku hebe. Û ser wed'ê mu'teqilîn em sekinîn. Û ser wed'ê mu'temerê xwe, mu'temerê me jî di xîlalê kêmî heyvekê dê wê çêbibe. Vê civatê yek jê kongirê Encumana Niştimanî Kurdî di meha deha de wê di vê mehê de çêbibe û dewra meclisê wê bêtir em ê ser em ser sekinîn ki bêtir tetwîr bibe neşata meclisê dimnê muarada Sûrî xurttir bibe.